بێگومان وەختاکە مرۆڤ کێشەیەن و زارۆک پێ ڕوبڕوو دمینن مرۆڤ قاڵاوان بکە لە کوردستانê li Tirkiye li metropolî heta gelek caran li welatên cîhanê yên cûr bi cûr kêşeyên ku hevpar dijîn hene xizaniye mafê tunebûna perwerdehiyeke baş û gelek tiştê dinê li Kurdistanê bi taybet problema em bêjin sereke ku zarokên Kurd nikarin bi zimanê xwe yê zikmakî bi zimanê Kurdî ji kireşan û heya asta zanîngehê perwerdehiyê bibînin veya dike ku zarok travmatîze jî mezin bibin veya dike ku zarok biyaniyê xwe mezin bibin dike ku zarok di navbera do û sibeha xwe de pirekê nikarî bin ava bikin û êdî em dibên çi dibên zarokên bêbîr zarokên bêçand zarokên bêbîra civakî ku ji civaka xwe xut ji çanda xwe ji dîroka xwe xut zarokên bi vî rengî îja têdî çareserî çi ye bêgû min beriya her tiştî divê li Tirkiye ji bo ku li bajarên Kurdistanê bajarên Bakurê Kurdistanê û li metropolên Tirkiye ku Kurd bêtir lê dijîn pir lê Kurd hene mafê perwerdehiya bi Kurdî di qanûnan de bê erêkirin em bêjin nake vay sala ye tekoşîn heyne wisa berxwedan heye berdêl hene hîn jî stranên Kurdî tên qedexe kirin hîn jî konserên Kurdî tên qedexe kirin lê li kêleka wê tiştên ku bê dewlet jî dikarin bên kirin hene ku tu her malekê bike wek dibistanekê ku her partiyeke siyasî ku ji xwe re dibe ez muxalîfim ku serê vana alawê HDP dikişîne ku pêşengtiya polîtîkayên alternatîv yên mafê perwerdehiya zimanê zikmakî mafê perwerdehiya Kurdî li her odeyekê li her malekê an jî bi riyên cûr bi cûr qadên cûr bi cûr yê jiyanê em ê çawa xwarinê çêkin bi Kurdî ji bo veya materyal hebin em ê çawa werzîşê bikin ji bo veya materyalên cihêreng hebin yanî di jiyana rojane ya miroveke Kurd de çi hebe ji bo vana materyal hebin û ji bo ku van materyalê hebin polîtîkayên piştgirîdayînê lazim e aborî jêr lazim e û qîmetdayîn jêr lazim e çawa ku me got divê li meclîsa Tirkiye çawa ku Kurdî weke zimanekî nayê zanîn te qebûl kirin divê berova jî li hemberî wê tu de her derê jiyanê de Kurdî di çavaxe wisa divê tu qîmeta Kurdî bilind bike qîmeta Kurdî jî çawa bilind dibe ger ku tu pankartên xwe pirtûkçeyên xwe nivîsên xwe pir zimanî û taybet jî Kurdî tu amade bikî wê çaxê wê divê tu bi Kurdî pera qezenc bikî tu bi Kurdî nan bixwî tu ji vî zimanî nan jî bixwî wê çaxê wê însan xwe li Kurdî bigirin ku çawa dema rêveberiyên herêmî bala xwe bitinê kesên ku bi Kurdî de axivîn kesê ku şaredariyan digot yê ku bi Kurdî nizane ez nagirim kar ne were wê çaxê bê dewlet jî mirov dikare qadên bi vî rengî ava bike gelek sazî û dezgehên sivîl hene ku hemû rêzîknameyê xwe de dibe bijî mafê perwerdehiya zimanê zikmakî lê ji bo ku zimanê zikmakî yê Kurdî ya jî bi zimanên dinê ji bo ku bijî di pratikê de gav tunene divê di pratikê de li her derê çawa ku niha em ê herin rahêjin xwarinê em ê çawa ji vî deyî derkevin em ê herin avekê bistînin divên vî zimanî bikar bînin û qîmeta wê bilind bikin ku tu qîmeta wê bilind bike ew ê xwe bi xwe bive zimanê jiyanê û yê perwerdehiyê